Bajarokê Wanê anku Çaldiran bi sar û cemeda xwe bi nav û deng e. Dema dibe zivistan sarmayên Sibîryayê li bajarokê hikûm dike û germahî pir caran dikeve di bin sifrê de 35 36 derecan. Lê ev reş bi taybetî ji bo gamêşan nexem e. Ew di nava vê sarmayê de dikevin nava avê û pelm anku gebz dixwin. Li vê herêmê ji bo ku li gundê Xûniyê çemê Gola Qazan heye gamêş tenê li vir tê xweyîkirin. Serê sibê gamêş bê gavan bi tenê serê xwe li gund derdikevin û têne nava çem. Nêzî demjimêrên êvarê dîsa bi tenê serê xwe vedigerin gund. Yanî Xûnî nêzî 70 80 malî ye. Ji vî 70 80 malî hemû jî tibê hema vî karî dikin. Sermaya Çaldiranê zêde zêde ye. Hetanî binê sifrê hetanî 35 36 jî tê. Vê sermayê de jî bîle gamêş têne Gola Qaza. Nava Gola Qaza pelm heye. Pelm em jê re dibêjin yosinê ku bin avê de hev digirin dibine şîntatiyê ew ê dixwin. Demîr dibêje ku li vir ji bo çerandina gamêşan derfetên pir baş hene û loma şîr û mastên gamêşên di nava avê de diçerin pir xweş e. Cudatira gamêşa heywanê dinêka mesela şîrê wê, qatxê wê daha xweş e. Yanî bi derman û wela jî gele ciya tê firotanê de. Cihê ku gamêş dikevin nava avê 2 kîlometre dûr û gundê Xûnê ye. Me xwe gihande xwediyê gamêşan Mahmûd Avcı. Avcı diyar dike ku dema gamêş neyên berdan di hundir de aciz dibin û nexweş dikevin. Ku em bernadin gurî dibin tayî nabe hundir de. Yani heyanata kesan gerek îlakî avê bibîne bi avê yanî yaşamış dibe. Ku av tune be yaşamış nabe. Mesela xêncî va gundê me Şerefxan zêde gundê din de tune. Avcı got ku di demsala zivistanê de ew gavanan qet nagirin. Lê havînê dema çandiniyê de ji bo ku gamêş nekevin nava zeviyan ew gavanan digirin. Na na gavan ber tune havînê gavan ber heye. Na berdo berdo çeçên heta wê çêretê. Na zevî mêr tune ne jû em serbest berdo çetê. Xwe keçên heta wê ew pelma yeşîn dixwe germe yanî nacende lê em ku hundir de bernadin lê xew me hemû hildişîne. Li gundê Xûnê ev sih salin gamêş bi vî şeklî tê xweyîkirin û piraniya malbatan debara xwe saya gamêşan pêk tînin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.